Biryar e biryar e vê hefteyê termê deh koçberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dehin heşt ciwan Kurdên Kobanê ne ku li Cezayirê xeniqî bûn bigihên Libnanê, ji Libnanê jî wan bibin Sûriyê û ê wan idî bişînin Kobanê. Medyayê nêzîkê HSDê ragihand ku roja sêşema bê wê termê deh koçber in, min got heşt ji wan xelkê Kobanê ne, yek ji wan xelkê Laziqiyê ye, yek ji wan xelkê Minbicê ye, di belema ku li Wehranê li Cezayirê bin av bûbû tê de xeniqî bûn. Ew ê bigihên Libnanê piştre wê derbasî alî din bikin. Ew koçber berî mehekê Bi riya du beleman berê xwe dabûne Ewropa, dixwestin biçin Îspanya, lê li beravên Cezayirê xeniqîbûn. Li gorî agahiyan wê Xaça Sor a Libnanê wan terman radestê Heyva Sor a Sûrî bike û ji wir wê Rêveberiya Xweser terman bibe Kobanê. Berî niha Rêveberiya Xweser amadekariya xwe ji bo wergirtina terman ragihandibû û gotibû ew ê mesrefê anîna wan bigire ser stûyê xwe.